Em ê bêne ser kongreyê nû û dixwazim ji mamoste Bedir dest pê bikim. Mamoste kongreya ENKS ê biryara werê li darxistin û weke çîne rewşenbîr, lêkolîner, nivîskar hemû çîn û twêjên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê. Hûn çi ji vî kongreyê dixwazin? Hûn dixwazin çawa bê? Kongreya ENKS de pêwîst e çi werê kirin yê ku biryara werê li darxistin? Spas ji te dikim. Spas bo bersivê ê mamoste Fêsal jî dikim. Gog nebe wek du bi rastî ne tevgerê xortanî giçê bûn di piştî 2011 de nîtaca vê tevgera kurdî bi xwe bûn yanî ne yanî ne ji dervî wê hatibûn. Ber wilo gelek wek ana zanin Meşakilê gi dwa derketin û di hundirê wa de û pevketina wê û perçebûniyê vana evana jî ji ji wextê gi partiyên Kurdê Sûrînê ya enekesê xurtayiyekî wênî tenzîmî heba ê karîba vêna han kêmtir bike û karîba wêna têxe bin kontrola xwe de yanî bêhtir karibe ew bibe wek dadgeha va tevgerê ciwana be ya a wana ya pêşxistina wana be. Ji bo xatirê ev encûmen a ji bo a xatirê civînan û kongira gê were bi rastî wekana ev êk rexneyek ewilî min kirin yanî vê zelaliyek hebe û vê tiştê biryarê meclisê nî gi bên dan ya xatirê ji tenzîmî bin ya ê siyasî bin. Yanî ana biryarê meclisê nî siyasî hinik hinkî mero lê dinere guhertinik ketî carna nav axaftina hundir û ji derve bin. Hinek jê çêbûye. Hinek ketî mesela a ketibûniya partiyên nûnî hundirê hundirê ne kesê diya hundirê wê lewaz dibin ê derdikevin ji hundirê. Bi vê aliyakî gelkî xurt çê bibe ji bo xatirê ev zeîfiye han bên qedandin. A di mesela a yek jê jî ev gelkî giring ez bînim gi aboriyekî xurt ji ene kesê re çê bibe. Aboriyekî zelal bû xurt bû yanî her du li ber çava xuya be bê ka çawa karê xwe birê bidibe û bê ka çawa karibe xwe xurtir bike. Heya ana li ser alîkariyên gelkî zeîf û eva han jî zeîfiyekî mezin di hundirê wêna de çê dike. Ew jî ne yeka zelal e. Ev jî vê yeka zelal bibe. A di enekesê ne wek min got derve û hundir enekesê nema tenê li hundir jî heyî. Û nema tenê li hundirê Kurdistanê heye yanî Mamosta Bedir, Mamosta Bedir eger tu li vir zerar bikî yanî yanî kesa hundir û ji derve yanî me bes hatibû du cebhe du bere. Yanî hîn giyayî giyayî wê merovê bûyî du cebhe ne giyayî wê astê bes ana meselen gelek cara wek nimûne mero kar bêje beyanatên enekesê derketin ya hinek tesrîh ji enekesê derketin li ser li ser yanî ana bûyerên gidibin li hundirê Sûrî. Li ser danûstandina wan î bi Tirkiyê re bi, bi hinek aliyên di re bi, ne wek hev bû ê hundir û ê ji derve yanî. Hinek cudayîtî tê çêbûbû. Bes a gi min bêhtir xwest ez li ser wêna bisekinim, ez behsa xelkê yanî xelkê layingerê hevalê ê ENKS'ê dikim. Yanî wextê ana min behsa 250,000 ya 230,000 mirov dikin li Kurdistanê, evana bi xwe piraniya wana ê hevalê ENKS'ê ne, wek aîdeolojî hevalê ENKS'ê ne. Yanî belkî ne wek tenzîmî hevalê yanî di hundirê partiya de be. Kar li ser vana gelkî zeîf e. Karê hinekî yanî karê partiyekî belkî di dwa biçûk hinekî heye li ser wa lê karekî gelkî zeîf e. A di dwa li hundirê wek min got Tirkiye belkî 350,000 însanê Kurdê Rojava heyî bes ti karê enekesê di nav vana de tune yanî gelkî gelkî zeîf e. Li Ewropayê jî nefsa tişt ew ew karê xurt di nav wana de tune ji pêvî çend civînê gi çê dibin. Di xwepêşandanekî enekesê înana li Rojava çêdibe belkî 20 mirovan nikarin peyde bikin. 30 mirovî nikarin peyde bikin. Ev li ber çavê me ye yanî carayê daxwaziyê ku xwepêşandana çêbûyî. Evana tev ji lewaziya enekesê nî hundir tê yanî. Tu bibînî hevalê enekesê nî li ser Facebooka be li ser medya civakî be ew rexne û dijmin û kufrê ji enekesê re didin. Ana bêhtirin ji ê ji xelk ji war didin. Ji ber xatirê gi zeîfiyekî tenzîmî di hundirê va partiya de heye. Ev partiye han ê enekesê ya enekesê bi xwe nayê va xelkê xwe hevalê xwe muhaseba wan nake tu çilo vê axaftinê ser partiya filan dibêje ya tu ser mirovê filankes di hundirê partiya de dibêje. Ji ber wê wextê merov vana teva deyni ber çav ev tiştê han vê aliya ciwar bên danîn yanî yanî partiyê gi di hundirê wê dihevin ya xelkê gi hevalê wa bin ji aliyê aboriyê vê bi çiloyê xelkê xwe bi xwe bigirêdin em zanin Ana hevalê PYD'ê yek li Sînê hebe û ya ya yek li. Li li terefê dij dinyayê hebe, li Amerîkayê hebe, qirûşek hebe jê distîne. Lê aliyê ENKS'ê di vê na de zeîf e yanî hevalê xwe tiştekî nikare jê bistîne ge belkî hevalê xwe hene hinek ê ge bi ciwamêr in hene ê ge wek tu yê piştgiriya wa dikin lê zeîf e. Vaya vê bê girêdan aliyê civaka sivîl vê pişta wa bê girtin yanî ana em karin bêjin çend çend rêxistinê sivîl hene ê ge ENKS'ê pişta wa xwe şik girtî xurtayî girtî belkî nizanim ge mamoste wana zanibin ji min çêtir Lê ez dibê qey li ser tiliya hene belkî yanî ewa a a skara hevi ya a a Îtîhad Telebê hevi a yekbûniya a a a xwendevana hevi ewa ya hinkî piştgiriya wê tê kirin lê wekî di bi tevahî ana çend rêxistinê wanî ê karê jina dikin çend rêxistin ê karê lêkolînê dikin ê karê îxasê dikin alîkariyê dikin ê ene kesê pişta wa bigirin li ber çava tiştê xuya nake. Lê ana bes dibê li ber çava ê gi îdara zatî gi pişta wa digri wa çê dike ê karê lêkolînê dikin nêzî heşt munezema heye, Baş. heşt rêxistina heye. Mamoste Bedir, Mamoste Bedir, Mamoste Ronî, ji ber Mamoste Bedir gelek rexne nivîsîn ku kongir ça divê daxwaz kirin. Ez ê derfetê bidim Mamoste Fêsal û pişt ez dibim cem te ser enekese di nûneratiya navçeyan hemû pêkaniya navçeyên Kurdî yan jî bes enekesê Siyaseta navçeyê bi cî dike. Ez dixwazim tu ji wê şirovê bidê. Mamosta Fêsal, dixwazim tu pirsa be Mamosta Bedir bidê ji ber hemû tiştek û zelalî bê. Her du mêvan daxwazê xwe bikin û çikî û dad bê. Çawa mamosta? Pirsa xwe dubare bike. Pirsa em ew e. Mamosta Bedir. Pirsa xwe dubare bike. Mamosta Bedir dibêje di kongreyê ENKS'ê bê de ENKS gelek xalên wê lawaz hene. Pêwîst e ev werê kirin. Ango daxwazî ne bi çi rengî werê fêmkirin. ENKS bi we dibere. Bere daxil û bere ji derve, hundir û ji derve. Yek bêjê şefafiyet zelalî di maliya ENKS'ê de nîne û pêwîst e piştevaniya darayî ji xwe re bi dest bixê. Ev do bû. Sêyem, ENKS dibêje helwesta wê ya siyasî ne yek e derbarê pêşveçûnên siyasî, bûyerên siyasî yanî her tiştek çêdibe ENKS helwesta wê ne yek e. Ev jî sê. Çar, ENKS dibêje girîngiyê bi karê xwe yê rêkxistinî di nava alîgirên xwe de nake. Yanî kongreyê çaran de hûn ê çi karê ji bo vê tişta bikin. ENKS cemawerê xwe ji dest daye. Dibêje weke ku Mamoste Bedir da xuyakirin beriya niha dema ku ENKS çalakiyek encam da eger em bêjin bi hezara amade dibûn niha êdî bila bêjin bi seda. Weke Mamoste Bedir bi jimare got 20 kes hazir nabin. Ev gotina wî ye. Dibêje her wiha ENKS Di warê karê civaka sivîl de rêxistinên civaka sivîl enekese piştevaniya tariyek nekiriye. Ti merkezê wê navendê wê nîn ji bo vekolînê, ji bo em bêjin belgekirinê tiştek nîne. Di kongir de ev daxwaz têne kirin. Enekese amadekarî ji va tişta re kirine? Spas. Ala kulî hal yanî ez ya yekemîn dibêjim ji xwe pêwîstî li lêvegerekê Em tev li ser wê disekinin û wek partî, wek kesayetiyê ku di hundirûyê encûmenê de û ew ez dibêjim heta hedekî baş wê lê veger bê bi gayeta ku yanî cihê kêmayiyê çi ne, zeîfiyê çi ne ku li ser bê sekinandin. Lê di li ser wê sekinandinê hêvî dikim û ez dibêjim hûn timam jî yanî weke dibêjê çopên in. Ew zirûfê ku encûmen tê re derbas bû di 2015 a de heta îro piştî rêkeftina Dihokê tê xwestin ku encûmen tune bê yanî bi yanî wek rêxistin, wek projek siyasî, wek ofîs, wek serkerdayetî bi tê lêxistin û timam li ber çavê wê ye. Ez dixwazim ez bibêjim no rêxistinê xorta ê ku yanî li ser wa ava dibû. Rola meclisê tê de ez ji we re tekez dikim heta kongreyê sisiya tensîqiyê ku hebûn me dane ser hev si û du tensîqî cihê mixabiniyê bû yanî muhawelatê mana wa berdewama wa dîsa îro jî em bibêjin wela encûmen wê berpirs e di ber wê de ez dibêjim hinekî Diqet ji wê re divê na yanî ew programê wa ewê wa qismek ji wana bêje cihê mixabiniyê ye îro li derve sinetê way ewel û talî navê wa rismê wa li ber çavê min e ti sinetê wa nîne xeyrî şerê encûmenê dikin. Rastiyek dî heye yanî tê gotin propagandek wek eno encûmen û serkerdeyê encûmenê Karê wa li derve ye. Encûmen ji di nav hêzê opozisyonê timamî de hebûna wê siyasî, cemawerî li ser erdê ye. Tev bi dijwariya ku li ser encûmenê tê sekinandin. Heger ev mesele neyê biçavgirtin û encûmen ev heft sal heşt sal çi zirfî de ye, ji xwe gelek rexên wê bibin bê yanî weke dibêjê ku em karibin ji wan rexna fêde bikin û ser ava bikin. Belê. Ez pêre me yanî ew reya ku dibêjê yek zimanekî encûmenê dibê hebê di di her bûyerekî de di her tiştekî de ê hevalê wê ê piştgirtina wê dikin ê hevalê wê yî derve divê yek helwest bê. Lê tiştek jî heye tê ji bîr kirin. Ti bûyerê ku derbas bûyî ku lazim e pêwistî helwest jî hebe, daxuyaniyê encûmenê hene, ew ya fermî ye û ya ku lazim e li ser bê sekinandin. Lê ser wê nare jî ewa ku li ser tê divê berdevkî wê hebe, yanî nehêlê derbas bibe heta ku bigihê beyanê, yek li vir yek li dera hat xwe re tefsîrekê dike. Lê ez dibêjim piranî Bûyerê ku çêbûne ê piçûk ê mezin daxuyaniyê encûmenê li ser wê hene. Ew mesela lewaziya encûmenê ku niha em li ser ûn ser disekinin. Ji destdana cemawer mamosta Feysel. Hinekî dubare dikim. Belê, belê ez nas tu dixwazî biştexilî? Bes ji destdana cemawer mamosta yanî dibêje yanî kesê cemarê xwe ji dest daye ji ber çi û danê Ne ez ê bê ez ê bême ser ez ê bê ez ê bême ser. Ene kesê cemawerê xwe ne yanî ji dest nedaye hinekî ne ev gotin ne ez dibêjim divê li ser bisekinê. Di axirê 2015 de muzekera ku me dayî Mendûbê Dolî û Emîn El Am 625 hezar tewqî û 400 me da hevdû hingî du wextî de rê rê pê hate dan tenê fetrekê Efrîn rê girtin me tenê 2000 tewqî şeş 625 ji 2015 û vir de cemawerê meclisê ma lê yanî ev rengê desthilata ku îro heyî her gundekî her taxekî her bajarekî komîn û berjewendê xelkê alîkî dû çû yanî encûmen ma haleke siyasî tenê encûmen we behsa îxasê kir Îxasê rê hate girtin yanî heta carekê arîkariyek hat ji encûmenê xwecihî re yanî li pey wa hat gerandin û ev arîkarî ka çawa hatiye û li pey xelkê û lê lêkolîn li pey wa hate kirin. Ez dibêjim wextê munasebe jî hatiye ez ne biraya yanî gotê gotin yanî wextê ku xwepêşindanên encûmenê çêdibin seh kes in na yanî di çêbûye Di izza wextê ku dora wa dihate girtin bi esayîşa wana bi jimar li ber meqerê UN û li cihê dî û cihê dîtirê hege ez nebêjim bi seda yanî ne di bin re ne zêdete ne di ser seda re yanî ez nabêjim bi hezara lê munasebatê ku rê jî li pêşiya wa dihate girtin Cejna Newrozê ê serhildana Qamişlo 12 Adarê yek carê ji me derbas nekiriye û alem bi jimarekî ne hindik tevlîd bû ku di Newrozê de jî Cemhûrê Meclisê bi 10,000 bû ne bi siha bû. Ne gotineke gelek divê li ser bê sekinandin sih kes na sih kes qiyadatê ên di rûyê encûmenê got çind hazir dibin zêdeyî reqemek gelek jimarek ne hindik e. Ewa ku mesela encûmen divê xelkê xwe yî derve bi xwe ve girêdê. Em jî li ser wê disekinin û hinek ji we hûn zanin muttel'in kak Bedir tu jî muttel'î û kak Ronî jî muttel'a. Ê çine derve wextê ku çin û rûcûa xwe diqedimênin piştî fetrekê ew jî mijûl dibin bi karê xwe, bi umûrê xwe, wed'ê Ewropa û karê Ewropa ne ê ne ê cihê ku em lê cihekî taybet e. Lê ez dibêjim Niha jî kambê li Kurdistana Iraqê, kambê ku li hundirwê Tirkiyê cihê dî ji wilo bêhtir divê bê guhdan. Qelsîtiyê dê de heye. Lê ew jî ewa ku niha ez dibêjim ka keronî bû no divê piştgirtin ji encûmenê re hebe bi rengê aborî xeyrî wê ku em karibin bira li gor wê em bilebitin. Yanî ûn zanî yanî îmkanatê ê ku lebatê û çûn û hatinê di hundirwê meclisê de yanî ne wek me'mûl e û qels e. Em hêvî dikin em vê meseleyê tecawuz bikin.